Ev dem û hemû demê we xweş bê pêşînerên hêja û delal, guhdarên Radyo Dirbêsî FM. Em careke din wekî her cara, wekî her heftiyekê li we vegeriyan bi gotinek nû ji gotinên pêşiya. Gotina ku ji bo îro me hazir kiriyê dibêje Dolemindo pîroz be xizano te ji ku anî. Ka gelo wateya vê gotinê ew ê welatiyên me nas bikin yan jî her kes ew ê çi wateyê bide vê gotinê? Merhaba. Ser çava ahla û sehlan. Çay baş e? Sax be wextê ji te razî bim rehmet dê bavê te be. Sax be. Kare te nas bikim. Aras ji Çilêlûnê. Ser sera ser çava. Birayê Aras gotinek pêşiya heyî. Ser çava. Dibêje dewlemendo pîroz be xizano te ji ku anî. Yanî ji ê gewî dibe pîroz be. Rast e pîroz e. Ê feqîr dibe te ji ku anî. Çi mana ye? Rast e. Veya jêr dibêje yekî gewî be tişkî bikirre û jêr dibe ser xêrê be. Ê feqîr be dibê te ji ku anî. Çima yanî çima ji ê feqîr dê te ji ku anî? Ya ma te ji ku anî te nas kir te nas kir ê feqîr bi xeyo. Yanî tişkî wî tune bû. Tişkî wî tune bû te ji ku anî. Te ji ku anî xeyo. Ê gewî be jêr dibe ser xêrê be. A. Çi bikire çawa bikire dibe ser xêrê. Ser xêrê be çi bikire çi dibe ser xêrê be. Ê feqîr bi xeyo te ji ku anî. Wa ma ji ku anî feqîro ji xwe re ilekî ji xolî çend qurşî çêbû ji xwe re kirî. Ya bila kes fila tişt kirî. Ê gewî bixeyo guh nadêne xeyo. Perî wî heye. Perê xwe dibîne xeyo. Em te spas dikin saet xweş be. Sax be serçava awe jî xweş be saeta we jî xweş be. Sax. Spasiya we dikim û qenata we dikim heval. Merhaba. Serçava ahla û sehla. Çawî baş î? Sax be, şerazî be. Hûn çawa ne? Sax be, gelek spas. Em kar te nas bikin. Ez Riyadê Emînakê me Şolbesan im. Ser sera ser çava. Tu li beledê çi karê te li vir? Walla ser seyara xwe dişewil te nas kir. Ez li gund me. Ê gotinek me pêşiya heye. Dibêje dewlemendo pîroz be. Dibêje dewlemendo pîroz be xizano te ji ku anî. Adeta kevn ji ewil de ji bav û kala de ev tişte yî. Mêrkê gewî wê derbas bibe sedrekî konekî derbas kir. Ebû filan kerem ki derbas bi derbas bê rabe ji ber wî kişê rê. Mêrkê feqîrê were bê gur ha li ber çîka rû li ber kursiya ewla kursiya rû kes jê nabê tu bi xêr jî hatî te nas kir. Şima bela feqîr e. Feqîr e mêrkê feqîr kes guh nadê û ev wexta me ji mêrkê gewî li cema ana bêtirî ê feqîr e. Te nas kir û em karin ser wed'ê meîşî jî bê werin kî bêjin wed'ê meîşî gelkî zehmet e. Spasiya te dikin. Ser sera û ser çavê me. Hele. Merhaba. Ehlen ve sehlen ya helen. Çaway baş e? Wala baş te razî bê xwe dîmanê te de. Elhamdulillah. Erê wala elhamdulillah. Em kar te nas bikin. Ez navê min Silêman Elî ye. Ji Dirbêsiyê yî? Ez ji Dirbêsiyê me. Ser sera ser çava. Xalo gotinek pêşiya heye. Dibêje dewlemendo pîroz be. Dewlemendo pîroz be. Xizano te ji ku anî? Xizano te ji ku anî? Erê e yanî ê gewî ji gewî tê gotin pîroz be. Û ê feqîr wexta tiştekî tiştekî dikir tiştekî dikir dibê te ji kî de anî vaye? Û ji ê gewî re diçe dibêjin. Ê gewî gewî. Divê pîroz be jê re. Divê pîroz be ji te re. Ê ev oy. Em te spas dikin saet xweş be. Ya ehlen ve sehlen. Sabr. Ya ehlen ve sehlen. Li vê derê me gera xwe bi dawî kir bi gotina ku me îro ji wir hazir kiribû, digot, Dolemendo pîroz be xizano te ji ku anî. Wateya vê gotinê ji xwe welatiyên me jî her kesekî û wateyek dayê. Wateya wê xuya ye yanî dibêje kesê dewlemend yan jî kesê gewî ge tiştekî dikirê her kes jê re dibêje pîroz be ser xêrê be ama yê feqîr wek bala însana dikişîne ge tiştekî dikirê dibê ka gelo Vî kesê hanê feqîr e, ka ji ku anî û ev tiştê hanê ji xwe re kirî. Em xatir ji we dixwazin hetanî xelekek din li minî di nava xêr û xweşiyê be. Li hêviya me bin, li benda me bin, bi xatirê we.